Me qala gelek geşedanan kir, gelek mijarên Sûrî eleqedar dikin. Lê yek ji van mijarên sereke jî konferansek li bajarê Qamişlo çêbû ji bo yekrêziya Kurdî. Li wê derê li gelek xalan jî lihevkirin hate çêkirin. Em dixwazin fêm bikin ev geşedan yan ev nîqaş gihiştin kur ji bo pêşeroja Sûrî yanî niha haziriyên tiştekî hatiye kirin, nîqaşek hatiye kirin bi hikûmeta veguhêzre yan komîte hate avakirin di vê derbarê de? Ji bo va pirsa we me spas dikin. Rastî ez bar dikim gelek kes jî meraq dikin. Meraq dike eceb çi bû. Em dibîsin ku hinek dibêjin işte sarbûn çêbiye. Weftê ku hatî çêkirin ser navê konferansê yani wisa yani niha neketî pratîkê. Ez dixwazim vê mijarê de jî wisa ew hinekî bi zelal bîrim ziman. Niha yani konferans ew bû îrada gelê Kurd bû li Rojavayê Kurdistan. Tevayî Partiyê Kurd Kurdî gîtê de hazir bûn û ev îrada ku ji konferansê derketî me hemiyan girê dide û ne cihê niqaşê ye. Û helbeten yani li ser navî yani vê konferansê ev weftê ku na hatî çêkirin ew ê herê yani ew Wereqa ku ji konferansê derketî ê wê bi hikûmeta Şamê re guftûgo bike. Tiştekî dûtir nîne. Wê derkê ew yanî îradek derket. Hemû partiyan li ser Partiyê Kurdî û şexsiyetê Kurd ê civakî û ê siyasî li ser ew yek li ser encamekê li hev dikirin. Û ji raya giştî re jî hate deklarekirin. Ewa niha ew e yanî ev ama heye ewa ne cî ew e ne cî misawamê ye wekî tê gotin. Ev xebat ev hevdîtinê ku niha têne çêkirin bi Şamê re li ser navê Bakur û Rojhilatê Sûriyê ser navê Qesedê eva ne bedîlê wê ye. Bedîlê wê nîne. Madda duwemîn heye di îtîfaqa dehî Azarê de di meselê Kurd de girê di meselê Kurd de girêdayî ye. Ew maddeyekî wisa ew e bendekî giştî ye giştî hatiye ew kirine. Di konferans nêrînekî xwe yî daha cudatir heye berfereh heye. Helbetin wê yanî wexta ku na hey Wê ku dema xwe were wê herê li ser yanî ser navê partiyên Kurd, ser navê gelê Kurd li li Rojavayê Kurdistan wê di çerçova yanî encamê ê ku ji konferansê derketî wê bi hikûmeta Şamê re wê guftûgo bikin. Lê belê ez vê bêjim çima heta na dereng ma? Yani ew jî ew pê gerek e yanî ji bo vê em gerek wê cinêkî rûnî bikin. Niha tu rastî bixwaze yanî hîn yanî hevdîtin bi bi şêwazekî û Rêk û pêk hîn dest pê nekirine. Rast e çend caran hevdîtin çêbûn, çûn hatin çêbûn lê belê hîn neketî rotayekê. Plan ew bû ku yanî em bêjin plan vî rengî ye ku em bêjin destpêkê mijarên Bakur û Rojhilatê Sûriyê gişkî werin niqaş kirin. Mijarên me eskerî hene, mijarê îdarî hene, gelek mijarê acîl hene. Mijara şer hebû, yanî agirbest pêwîst bû. Mijarê vî rengî Ya şagirtan erê erê mijarê mijarê pratîk hebûn. Vana mijar werin niqaş kirin. Û li kêlekê wê li ser mijara doza gelê Kurd, mafê gelê Kurd ew yanî wefta ku ew şanda ku ji ew ê derketî, ji konferansê derketî hatiye bijartin ew ê herê niqaş bike. Lê mixabin hîn ew wê nehatiye, hîn zirûfê wê çênebûn. Ji xwe zaten hevdîtinê giştî hîn dest pê nekirine. Hîn ev hîn neketî rotayekê. Ji ber wê ew ew jî nekete yanî pratîkê. Çûna neçûna Şamê ji ber wê ne ji ber tiştekî dîtir e. Lê ez bawer dikim Yanî piştî va hevdîtinê me ê ku li Parîsê çêbibin, piştî ku em êdî yanî va mijarê mifadatan ê guftugoyê ku ne têne kirin ku têkeve ew e têkeve em bêjin di planekê de were meşandin, bernamca wê were çêkirin, wê wexta Kurdî jî wê here di mijara Kurd ew ê ew bike, niqaş bike. Min bi civîna xwe dawî de yanî civîna me ku a ku bi Serokê Sûriyê Ehmed Şera re ku çêbûyî deva ku gava ku me îtîfaqî îmze kir we çaxê min şeklî bi şêwazekî aşkere min got min got ez nehatime vê derkê ser navê gelê gelê Kurd niqaş bikim û rêkeftina çê bikim. Eme mijarekî me daha mestir heye em behsa Bakur û Rojhilatê Sûriyê dikin, em behsa saziyên eskerî dikin, îdarî dikin. Em ji bo em ji bo mijara Sûriyê giştî ye, mijara Bakur û Rojhilatê Sûriyê em hatine ser van mijaran li hev de bikin. Lê belê gerek yanî bendek hebe ji bo mesela ji bo meselê mafê gelê Kurd ji bona ku piştre ser were niqaş kirin. Me got ku ê piştre konferansek were çêkirin. Waçixê konferans çê nebû. Me wê ê konferansek ne were were darxistin. Wê Kurd şanda xwe nev xwe de wê bêlê bikin. Ew ê werin mesela Kurdî. Bi Şamê re wê niqaş bikin. Ev şêwazekî zelal di we civînê xwe Şamê de anî ziman. Vê mizgîniyê em karin ji we bigirin heger di demek nêz de yê demek kurt de yê wê biçin taybet xala duyemîn ji wê îtîfaqê nîqaş bikin. Wek di nav axaftinê we diyar bû ev komîta kurdî wê xala duyemîn ya netewa kurd eleqedar dike wê nîqaş bikin. Ne ekîd Tu wextekî diyar Ne ne ekîd ekîd na yanî piştî va hevtinê pêşê me ê şanda Bakur û Rojhilatê Sûriyê şanda Qisedê Piştî ku em bêjin yanî hinek mijarê mijar hinek mijarê esasî em li hev di bikin û piştî wê ekîd wê ew şanda Kurdî şanda Kurdî here wê li ser mijarên doza gelê Kurd wê guftuguyan Şamê re bikin. Ev eger mijara danûstandinê di navbera we û hikûmeta veguhêz de dihat payîn 25 Tîrmehê civînekî di navbera we de çêbibe li Parîsê li Fransayê bi hazirbûna nûnerên Fransa û hem jî nûnerên Amerîkayê lê li wê derê hat taloqkirin ew civîn. Destpêkê em dixwazin nas bikin sedemê vê taloqkirinê çi ye? Bi di wê de dîs daxuyaniyên Fransî derketin di wê çarçoveyê de got di demê pêş de wê ev civîn li rêv biçin li Parîsê. Gelo mijarên ku hûn ê di vê civînê de nîqaş bikin çi ne û hêviya we ji vê civînê çi qesê heye? Ji bona vê civînê wel amadekarî baş hatibûne kirin. Yani ji terefê me de jî û ji terefê yani we dewletên ku garantor ê garantorê ku naver me de yani kar dikin hatibûne kirin û yani dîve bû ku bata çêkirin. Lê di deqê dawê de em bêjin saetên dawê de ew bûne wisa hate taloqkirin. Ji me re şêlekî resmî ji terefê dewleta ku lê civîn çêbe Fransayê hate gotin ku ew e yanî hatî taloqkirin. Û û piştra bi şêwazekî fermî yanî wezîrê derve yê Fransa Can Baro birêz Can Baro li min gerî û got ew e yanî gotin bi rastî em hazir bûn em jî faciîn yanî Got got terefê ê yanî ê hikûmeta Sûriyê. Xwestine gotina va ji bo meselê Swêda ku bi Swêdê re meşgûl in gotina em dixwazin yanî were taloq kirin. Û di halekî de spasiya xwe ji bo me kirin ji bo ku em hazir bûn, amade bûn û me hazirtiyê xwe temam kiribûn. Û halekî din de jî işte em bêjin yanî Xemgîne xayîne ziman ji ber ku va ên civîn zemanê xwe de çênebû û gotin em ew em tê de îsrar bikin ku va civîn demekî kurt de were çêkirin. Dîsa bi ew re jî me axivt yani bi em bêjin nûnerê nûnerê Serokê Amerîka Tom Tom Barak ew jî heman tişt wî jî anîne ziman û wî jî her tişt tekîd kir û yani wî jî gotin vê care Win amade bûn, va va dixwaze bikin, terefê dîn amade bûn. Anî ziman û wî jî em spas kirin û wî jî xemgîna xwe anî ziman û li ser navê ew li birina xwe xwest ji ber ku ev civîn nate çêkirin li ser navê hikûmeta xwe. Piştre xebatek hate meşandin. Dîsa niha yanî hezretî dewam dewam dikin û niha terîqek hatiye bêrikirine. Ji me re hatiye gotin, ez naxwazim bêjim. Yanî xetê qalind heger derfet hebe baş dibe. Yani terîqek niha hatiye bêrikirin, teqwîmekê terîqek hatiye bêrikirin em em xwe ji bo wê amade bikin wê civîn were çêkirin. Helbet ku kes xwe paşta nede. Yani terîqek heye. Tê nîqaşkirin ki dehê me heye? Na, ne dehê me heye. Terîqekî dîtir e. Em karin bêjin demekî ne ne zêde dûr e. Em wisa em wisa bêjin. Niha ew e yanî hinek mijar jî hatine bêrîkirin, mijarê ku em gerek di wê di wê civînê de ser bisekinin, hinî çare ew bikin, bigin ewekê yanî encamekê li wê derkê. Wana ji bo wê jî ew hazretî yanî têne meşandin. Xetê qalin dem karin naveroka nîqaşê bên meşandin dondirê civînê de? Hinek mijarê îdarî em niqaş bikin. Meseleyê îdarî bi Bakur û Rojhilatê Sûriyê de girêdayî. Mijarê sînora me tê de niqaş bikin. Mijarê deriyan, derê sînor niqaşek serwerê kirin. Dîsa mesela petrolê me niqaş bikin. Qesedê me niqaş bikin. Entegrasyona qesedê ê çawa werê kirin, werê niqaş kirin. Û helbeten li alekî dîtir jî em ê çawa tevlî yani hikûmeta a. Şamê bibin, em ê çawa tevlî komîta amadekar a ji bona ku nav parlamentek Sûriyê tê çêkirin, em ê çawa tevlî bibin, mijara destûrê em ê çawa tevlî amadekariyê ji bona destûrê bibin. Hinek mijarê dîne pratîk hene wekî mijarê xwendinê ne yanî ew diplomê ku hinek werin werin ew kirin, werin resmîkirin. Hinek mijarê dîn vê rengî pratîk hene ewana jî em ê ji terefê xwe de têxin rojevê ji bo ku em ew werin çareserkirin. Em dixwazin nas bikin yanî niha di vê pêvajoyê de rastî têkiliyê we yan jî danûstandinê we bi Tirkiyê re di heya kîja astê hene? Rastî niha ewek heye yanî pêvajoyekî em karin bêjin rengekî ji ew ê aramî hinekî heye. Ev bû çar meh bîtirin yanî kuştin çênebûye. Yanî lêdan çênebûne. Bi rengekî agirbest ortê me her du terefan de heye. Ev bi xwe tiştekî erênî ye. Min dizanî berî va çar mehan li Seda Tişrînê pê şer bû, li Qereqozax hebû. Va derana her tim daîre Tirka lê dan ew bûn. Ev demekî sekîn e. Ev encamê ew ê. Encamê dayîn standinek heye. Helbet ten pêvajoyekî giştî jî heye. Tevgera Azadî bi Tirkî re dimeşîne. Bandora wê jî ya esasî ye. Û helbet tenek ew xwe hedefê ew xwe din jî yanî Hinek sedemê xwe li tir jî hene. Hinek hêzên navdewletî jî navber me de ew kirin yan navber me de şixulîn û dayîn standin çêkirin. Na têkilî hene. Yani qanawat wekî dibêjin qanal navber me de yanî vekirî ne. Û em hewl didin ku va agirbest heyî bibe agirbestekî mayînde. Bi rastî jî em dixwazin yanî ev pirsgirêk bi bingehî de werin çareserkirin. Êdî yanî ti ti an halê hazir ti sebeb nîne ku Ew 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 be yani ev pevçûna û ev ev pirsgirêk wisa bi Tirkiyê re werin dewamkirin û niha em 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 amade ne ku em hinek gavê dihat dîn ê bo ku em barê bidin hev de. Yani bavêjin ji bo ku va pirsgirêka bingehî de were çareserkirin. Helbetin di navê de jî yani herêmê me ku niha em bêjin dagirkirî ne xelkê me vegerê wekî Efrînê Serêkanî ew ne jî werin çareserkirin. Ev mijarê muşterek in. Yani vana bi demê pêşê me de em ser dişixulin ku vana bi şêwazek bingehî çareser bikin. Wek pirsa dawî em dixwazin pirs kin niha tekoşîna li dijî DAIŞ û têkiliya we bi koalîsyonê di çi astê de ye? Na tekoşîna me dewam dike. Rast e vê demê dawê hêzên ê tehalufê ê koalîsyonê hinekî ji nava cihê xwe guhertin û ew kirin lê belê xebatê me de guhertin nehate çêkirin. Hîn careke din li Dêre Zorê, Reqê cî dîtir em hev re kar dikin. Carna li deverê dîtir ê Sûriyê jî em bi halê îstîxbaratî û dîsa em hev re wisa yanî kar didin meşandin. Lê belê tiştekî nû heye, yanî em ser wê dişixulin. Niha têkiliyên ê Amerîka bi hikûmeta Sûriyê jî hatine çêkirin. Yek ji xwestekê wan bi hikûmeta Sûriyê re ew jî ku li dijî DAIŞ ev dira tekoşîn bidin meşandin. Yani em karin wisa bêjin heta niha me û yani Qesedê û û cêş artêşa Amerîka me bi hev dira li dijî DAIŞ yani tekoşîn da meşandin. Ana ji ew ê ji te xwestin, hikûmeta Şamê ji te xwestin, ew ne ji ku têkevin vê xebatê. Ji ber ku em ser dişixulin ku li dijî DAIŞ merkezekî me sê alî çêbe. Yani hem Qesedê hem jî em bêjin yani saziyên ê evlekarê ê bi hikûmeta Şamê de girêdayî û Amerîka û koalîsyon gişkî bi hevdira wisa karekî hevbeş hevdira bimeşandin. Em ser vê ew dikin dimeşin û ez bar dikim yani va meseleyê ew ê jî hinek ê vê de jî girêdayî be. Mijarê ê entegrasyona Qesedê û cêş ew ew jî hinek ê halekî xwe yî ku tekuşîna dijî DAIŞ ew nebe, sist nebe, ê were kirin. Ew jî yê faktorekî esasî be di meseleyê yani pêşeroja Qesedê û cêşê Sûriyê çawa tê de cî bigire ji ber ku Hêzên navdewletî niha em jî berî wan em em dixwazin dijî Qesedê li Qesedê li dijî DAIŞ'ê xwe kêm neke yani tekoşîna xwe kêm nebe. Hinek terefê din ên nû tevlî vê bine. Em ev dixwazin tekoşînekî vî rengî yani xebatekî vî rengî bimeşînin. Em vî hale cidî ne. Ji bo me ji bo me ti ew nîne, ti asteng nînin ku em karekî vî rengî bikin. Tecrübekî me yî deh salan bêtir heye di vê mijarê de li dijî DAIŞ. Em hazir in ku em karibin ev tecrübe xwe ji her kesî re parve bikin. Welatên di tir yê di nava koalîsyonê de bi çi rengî îdî nêz dibin? Meselen ev demekî dirêj li dijî DAIŞ'ê şer tê meşandin. Niha piştî ketina sîstema Be'es hikûmeta veguhêz heye. Di milê wa û nêzîkatiyê siyasî beramberê herêmê Bakur Rojhilatê Sûrî de guhertin. Çêbûne, çênebû yan jî tenê di asta leşgerî de hîn wek xwe berdewam dike? Na, têkoşîna têkoşîna me li dijî DAIŞ ewa mijara hevbeş e navber me û wan de. Yanî ser wî têkiliyê me deh sal in ser wî esasî ne. Bes niha ew be yanî niha êdî bingeh çêbê ku yanî têkiliyên siyasî jî pêşkevin ji ber ku êdî em ser asta Sûriyê de yanî xebatekî pêk ve hevdu re dimeşandin. Ana mesela em bêjin hebûna nûnerên ê Amerîka û ê Fransa ê Brîtanya di hundirî ve hevdîtinên ku em şamê re çêdikin ew bi xwe mijareke siyasî ye. Destpêkê nebû. Gava me tifaqa dehê azarê çêkir kesê de nebû. Em xwe xwe Sûrî xwe xwe bûn. Ew ne beşekî wê bûn. Lê niha beşek in tevlê bûne. Dîsa ji bona ji bona va pêşeroja va hevdîtinana ew hêzên garantor in. Ev harî xwe siyasî yanî siyasî heye. Di va hevdîtinê ku em çê dikin tê de nûnerên artêşa Amerîka ê tehaluf ew ne tê de amade dibin kêlekê me. Yani hevalbendê me yê koalîsyonê ew jî hazir in me re. Ev jî ew ew jî watekî xwe yê yanî siyasî wê rê de heye. Ez bawer dikim yanî di vê pêvajoyê û şinda wê yanî têkilên me ê siyasî bi hêzên koalîsyonê re bitir pêşkevin. Belê em gelekî spas dikin bi rengekî rehet heme agahiyên heya niha di derbarê guhertinên li Sûriyê danûstandina wê hikûmeta veguhêzirê we bi me re parve kir û carek ditir em spas dikin derfeta duyemîn piştî ketina sîstema Be'es we ji me re veqetandiye em karibin hevdu bibînin û hinek bersivê pirsê gid selê gerê Bakur Rojhilatê Sûrî û serê gelê Sûrî de digerin û bersivayê bidin. Carek ditir em spasiya we dikin. Heval Mezlûm Ebdê, Fermandarê Giştî yê Hêzê Sûriya Demokratîk spas dikin. Em ji we spas dikin ji bo ku hûn hatin vê derê. Belê spasiya mezin ji bo we temaşevan hem guhdarvan û xwendevanên Ajansa Hawarê heya vê deqê we li me guhdarî kir û temaşe kir. Spas heya demekî ditir bimîn nava xêr û xweşiyê de.